Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihallahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja. İnşallah Xwedayê Teala nasîb ke îro me ser îtaata Xwedê û Resûlê nakê me bisekinin. Îro axir zeman e. Temamê sunneta Muhammed aleyhî selat we selam de di wextê axir zeman de heyamê axir zeman de xeber daye. Ew ê hinek însan ser kursiyê xwe rûnên û lingekî bavêjine ser lingekî ê bêjin Quran besî me tiştê di Quranê de heye em ê rajinê tiştê dî em qebûl nakin sunneta Muhammed çi ye esteîzû bîllah ew ji me re ne lazim ew ê wa gotinê wilo dibêjin kî Resûlullah selallahu aleyhî weselem di hadîsê xwe yê sehîh de dibêje. Bêgoman îro wextê ku em dertêne em dertêne derva sikaka Kûça vesaire em ji xwe re digerin cana wilo bi musliman na re veya bi ciwat na rûdinên. Hinek muslimanê birayê me yê ezîz ema îstiqamet û rê û şopa neheq xera kirine, tehrîf kirine, ewana dibêjin Quran besî me lê sunneta Muhammed aleyhîsselatu wesselam ne lazim e û çi Quranê de heye em wê radijinê lê saf hadîs îsraîliyat hene, saf hadîs tehrîf bûne, saf hadîs hene ku yanî li gora Emrê Xwedayê Teala nînin, însana li gora nefs û hewa xwe va tiştkê wilo gotine yanî wa çîrok derxistine, tiştê wilo dibêjin, dibêjin ji me re dînê çîroka ne lazim e, îlle dînê wahî lazim e. Bi sebebê nakê em Ehlî Sunet wel Cemaet li gora Îmam Şafî Rehîmullah te dît Îmam Şafî Rehîmullah Xwedayê Teala jê razî be di El-Umê de dibêje wextê ku însanekê pirsekê ji min bike Çi pirs hebe ku ji min bê kirin îlle tev mamê cewabê wana ket Qur'ana Mubîn de heye. Dibêjin ya Îmam çawa heye? Dibêje Xwedayê Teala dibêje Etî'ullah we etî'ur Resûl. Dibê pêşî îtaata min bikin yanî îtaata min çi bikin? Bi guhdarî ya ku ew Qur'ana Mubîn ji asîmana hatiye ser rûyê erdê û Xwedayê Teala nazil kiriye şandiye ji Muhammed Mustefa eleyhîsselatu weselam re û dibêje kî ew wehy e Lê Xwedayê Teala sadece ew tenê jê re neşandiye. Xeyrî wehya metlû dibêjin, ew jî jê re hatiye. Seh mesele hene ku Xwedayê Teala di Quranê de behs nake lê di sunneta Muhammed eleyhîsselatu wesselam de mewcûd in. Ez li Quranê dirêm wextê ku tê de nebînim ez berê xwe didime sunneta Muhammed eleyhîsselatu wesselam îlle cewaba xwe ez dibînim. Îca Xwedayê Teala di Qurana Mubîn de jî Di heqê Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem de îteatayî nake ku em riyayî bişopînin, riya Muhammed Mustefa, ce'da Muhammed Mustefa aleyhi salatu we selam em bimeşînin, bişopînin, di heqê wê de jî ayet zaf muhîm ayetê muhkem jî hene. Xwedayê Teala di Heşr 70 de wiha dibêje Estaizu billah, Ve ma atâkumur resûl fexuzûhu Wextê ku ew pêxember, ew resûl, ew nebî tiştekî bide we, welew kî helal, Welew kê heram, welew kê yanî tiştekî di zekat û sedeqa û çi mesele û mevdû hebin di heqê wê de ku tiştekî bide we, Resûlullah eleyhîsselatu wesselam di wextê ku bide we Xwedayê Teala dibê rajinê. Biyayî bikin, îteatayê bikin, bêemriyayî nekin, çi bêje helal e wî helal bibînin, ji we re çi çi xenîmet bide wî xenîmetê hilînin, bigirin, lê lê bê şek Îsyan û nîsyanên Muhammed eleyhî selat we selam nekin, dibêje selat we selam nekin. Û di dewama ayetê de we ma nehakum enhu fentehu wextê ku wî tiştek ji men'a wê jê kir xwe jê dûr bisekinînin. Yanî çi emir kiriye îtaata wî bikin û men'a we ji çi dike jê ji dûr bisekinin. Ev Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de di ayeta Heşrê de dibêje. Yanî Xwedayê Teala di bi îtaata Muhammed eleyhîsselatu weselam dike. Ev birayê me ku dibêjin sunneta Muhammed eleyhîsselatu weselam bê hukm e, pê emel nabe. Bere tarîfa va ayeta, me'nakê bidine va ayeta. Xwedayê Teala dibê bi ya wî pêxember eleyhîsselatu weselam dikin û ew resûl û nebî berî 1400 sal berê wefat kiriye. Pekê mêr gora çi îtaata wî bikin, gora çi mê biya wî bikin, gora çi mê riya wî û rêça wî bişopin, em ê li gora çi em ê riya wî bidomînin. Ka lazim e ku cewabekê ji vê re bê dan. Îcar elhemdulillah em ehlî sunet we cemaet. Ji xwe em bawer dikin ku Xwedayê Teala Quran û Sunnet ji me re şandiye, Quran û Sunnet ji me re şandiye, lazim e ku em riya her du ka bi hevdî re bidomînin û bi yekî bigirin, yekî bernedin, weya em îteata yekî zêde bikin, êdî terk nekin, gerek e tiştekî wilo tune be. Îlle îteat Quran û Sunnet bi hevdî re bê kirin û gerek e Muslimanek bê emriya Xwedayê Teala û Resûlê wî nakê neke. Xwedayê Teala di Qur'ana mubîn de dibê, Wema atakum resûl fexuzûhu wema nehakum enhu fentehû dibêje. Wextê ku ew Resûl tiştekî ji we re helal bibîne û bê vê bikin, Xwedayê Teala emir dide me. Dibêje biya wî Resûlullah sallallahu aleyhi weselem bikin û wî tiştî bîne cî. Wextê ku men'a tiştekî jî ji we kir, hûn dîsa biya wî Resûlê Xwedayê Teala bikin û men'a xwe jê bikin. Sebebê çi ye? Çi ye? Bela ku ew Resûlullah sallallahu aleyhi weselem tiştekî ji nefsa xwe naştexile û çi biştexile wahya Xwedayê Teala ye, çi xeber bide, çi şor bike, çi we'ez û munebîhat kirine temam wahya Xwedayê Teala ye. Di Necm, Sûra Necmê de ayeta diduwa siya çara de jî Xwedayê Teala dibêje, Wema yentîqu anîl hewa în huwe îlla wehyu yuha. Wextê ku ew pêxember tiştekê bi we re şor bike, xeber bide veya nesîhetekê li we bike, ew ne li gora hewa xwe û nefsa wî ye, ne ji eql û mijî wî nake ye, îlla wehya Xwedayê Teala ye. Ev ayet guwencê dide ku Muhammed aleyhîsselat weselam tiştê ku muhkem û emr in, li mêj û rojî û taat û îbadet çiqa Emrê Xwedayê Teala hebin gereke di wê alî de em sparta xwe Resûla aleyhîsselat weselam bikin bê şek jî îtaata wî bikin heta Xwedayê Teala wextê ku behsa Benî Îsraîl dike wanê taîfa Yahûdiya dike em dibêjin Cihû wextê ku behsa di Qur'ana Mubîn de behsa Cihûya dike dibê wextê ku Xwedayê Teala wehyek ji Mûsa aleyhîsselam re şand dibê wî miletî got kî semî'na we esana Em guh dikin yan em dibihîzin, va hate guhê me rast e wahya Xwedê lê em îteata wê nakin îşê me nayê. Îca em gereke ehlî sunnet wel cemaet însanê ku îman bi Xwedayê Teala û Resûlî anîne em çi bikin? Gereke em bê semî'na we ete'na. Hate guhê me, me bihîst û em îteata Pêxember eleyhî selat we selam dikin, em bê emriya wî nakin, ew çi ji me re dibêje gereke em wê rê bimeşînin bidomînin. Gereke em li gora nefsa xwe û li gora kêfa şeytanê xwe gereke em nemeşên, ji xwe re riya venekin. Îlle şopa Muhammed aleyhîsselat weselam gereke em bimeşînin û ji wê şopê gereke derneyên. Welakî te dît însanek dixwaze ku îtaata Xwedayê Teala bike, Xwedê jî jê xoşnut be, guneh û zenbîna, zengînakê ku hebin jî ji ser wî rake. Îcad ayeta Qur'ana Mubîn de Elî Îmran 31 de jî Xwedayê Teala dibêje, Qul în kuntum tuhibbunallahe fettebi'ûnî, Bêje ya Muhammed aleyhî selat we selam ji kî re bêje wanê ku îman bi Xwedayê Teala û bi Resûlî anîne ji wa re bêje êr ku ji Xwedayê Teala hes bikin, hes dikin û gotineke wanî wilo hebe bere îteata te bikin, fettebi'ûnî bere tabi'ê te bibin, yanî riya te çi rê be bi gereke li pey wê herin, te çi helal bibîne gereke wê helal bibînin, te çi heram bibîne gereke wê heram bibînin, gereke li gora nefsa xwe nemeşin, li gora nefsa xwe bi eqlê xwe û tefsîra Qur'ana mubîn û ayetê Xwedayê Teala gereke nekin, îlle gereke mur'ecatî Muhammed aleyhîsselat weselam bikin, ew jî bi çi ye, ew jî bi sunnet e. Îro axir zeman e. Çiqa çi însan ji Xwedê û Resûlê dûr dibin, pey nefsa xwe û pey şeytan didomînin, dimeşin û her roja zêde dibe fille û cihû û êzîdî di nav me de ew fikriyatê xwe yî batil, ew de'wê wan î zengirtine, riziyane, ew de'w û şopê xwe nikarin li me bikin, lê ew ehlaq û şexsiyet û edabê aîle wan a kê temam ketiye nav me, ne ehlaq, ne îslam, ne îman, tiştek di însana de nemaye. Îca Xwedayê Teala dibêje, Ey ew kesê ku îman bi Xwedayê Teala aniye û baweriyayî bi Xwedê û Resûlî heye, dibêje kî, Ya Muhammed ji wa re bêje, Qul în kuntum tuhibbunallahe fettebi'ûnî, Eger ku ji Xwedayê Teala hez dikin, bere tabi û tabi'ê te û îtaata te bikin, Yuhbibkumullahu we yexfir lekum, Hinganê Xwedayê Teala ji wan hez bike û guneh û kêmasiyê wan a kê jî ew ê binixumîne, veşêre. Wilo dibêje, Wallahu Gafûrur Rehîm, Xwedayê Teala saf merhemet e, dike û saf însana guneh û kêmasiyê wan a kê nesîb dike, sîl dike, hunda dike û însana jî muhafeze dike ji bela û musîbet û qeza û ji her tiştê ema însanê ku îtaata Muhammed aleyhîsselat weselam bike. Di hedîsê şerîfeke. Sehîh de Muhammed aleyhî selat we selam ma emertukum bîhî fexudûhû wextê ku min tiştek ji we re got piyan bikin. Wextê ku min emrek da we bigirin. Wextê ku min tiştek da we rajnê. Yanî muxalefetî min nekin nebêjin ya Resûlullah tu rast dibêjî erê ne weke te ye. Tiştekî wilo nebêjin. Wema neheytukum anhu fentehu wextê ku min men'a we ji tiştekî jê bikin xwe jê dûr bisekinîn. Hetta Resûlullah sallallahu aleyhi we selem di hadîsî şerîfekê de sehîh de însan dişibîne çi zane? Dişibîne ew ew pirpirokê ku wilo wextê ku agir dibîn xwe dayijine navê dişibîne anakê dibê ez ez weke zilamekî ku ser agir sekinî me şevê û ji her alî de melmelok Yanî ew pirpirok tên ku xwe bavêjine agir û ez wan dehf didim û ez berdidim wan re kê ez naxwazim ku têkevine agir lê çiqa ez dixwazim ku ez manî bim hinek xwe di nav de davêjine nav wî agirê dişewitin û helaq dibin dibe eynî mexseda ummeta min jî weke wê însanê ku îsyana îsyan û bêîtaatiyan dikin mîsalanekê ji weke vê mîsalê dibêje aleyhîsselatu weselam. Ê di vir de jî Resûlullah aleyhîsselatu weselam Îbnî Mecah te sehîh hedîsa wî yekê ye dibêje yanî wextê ku men'a we ji tiştekî kir xwe jê xwe jê dûr bikin xwe binixumînin û xwe jê xwe heta ji we were zeng û bengê xwe ji wê dûr bisekinînin û ayeta Elî Îmran 130 de jî We'tesîmû biheblîlîllahî cemî'en we lâ teferreqû dibêje hûn temam bibine yek û bi kindir û bi kindir û bi kindir û riya Xwedayê Teala bigirin û nebine nebine filq û nebine şeq. Îca ew kindir çi ye? Alim tev tefsîr dikin bê Quran û Sunnet e. Yanî însanek wextê ku bi heblullah bigire, bi kindira Xwedayê Teala bigire, ew kindir pêjî Qurana Mubîn e pêre Muhammed eleyhîsselat weselam e. Lê Enfal sûresî 46 de jî wiha dibêje, Ve etî'ullah ve resûluhu ve la tenezza'u fetefşelû ve tezhebu Rîhukum wesbîrû înnallahe me'es-sabirîn dibêje îtaata Xwedê û Resûlî nakê bikin û bi hevdî re jî ceddê nav hevdî de nekin, hevdî nekişkişînin û pey re ew ê Xwedayê Teala quwet û taqata we ji destê we bistîne, wê bayê we û babîsoka we hûnda bibe here û pey re wê hûn ê li ba kafir û zalima û mustekbîra zelîl bibin, sebir bikin, Xwedaya Teala kî sebrê bike pêre ye. Yanî bi çi sebir? Bi îtaata Xwedaya Teala, bi îtaata Muhammed eleyhîsselatu weselam û şop û riya Îslamê ku însan li gora Quran û Sunnetê bimeşîne, gerek însan ser wênakê sebir bike ku Xwedaya Teala jî wîna muhefeze bike ey temaşevanê hêja. Îca Xwedê, Xwedaya Teala me ji hîdayetê dûr neke. Wela îro axîr zeman e. Hinek însan dibêjin kê îtaata Quran û lazim e lê ya Muhammed eleyhîsselatu wesselam ne lazim e. Lê ev çar pênc ayetê ku me xwend û yek hadîs di hadîsên Muhammed eleyhîsselatu wesselam me xwend me me xwend û me me dît û me bihîst ku îtaata Xwedayê Teala bi îtaata Muhammed eleyhîsselatu wesselam bibe. Îtaata Muhammed eleyhîsselatu wesselam jî ancak bi hadîsê sehîh, tewatur û mutewatîr û hesen bibe. Wextê ku hadîsek ji Resûlullah eleyhîsselatu wesselam giha me û me bihîst, gerek em bê semî'na we eta'na, hate guhê me, me bihîst û em îtaatê dikin, em bêemriya Resûlullah sallallahu eleyhî wesellem nakin, sedeqna ya Resûlullah, tu rast goyî ey Muhammed Mustefa eleyhîsselatu wesselam, em biya te dikin, welew kî ev tiştê ku tu dibêje ne li gora eqlê me û mijiyê me be jî, Dîsa em îtaata te dikin, gerek em muslimanek ehlê îman wilo bifikire, wilo jî gava bavêje. Ey temaşevanê hêja, Xwedayê Teala ji me temama razî be, Rebbil Alemîn me ji hîdayetê dûr neke, Xweda kêmasî û nuqsanê me binixumîne û Xwedayê Teala me ji hîdayet û ji şerîet û ji heqîqat û ji sunnetê dûr neke. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedai ve salihin lillahi teala el Fatiha kema.